Li kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê wekî çend kampên din yên ser bi Hewlêrê ve proseya xwendinê ya îsal rastî gelek zehmetiyan tê. Dibistana asta navendî bi yek carî hatiye girtin. Kamîreya Rêbaz News do êvarê li nava kampa Qoştepe geriya û hevdîtin li gel xwendekarên dibistana Qamişlo a navendî li kampa Qoştepe, malbatên xwendekaran û komîta malbatên xwendekaran kir, ji nêzîk ve pirsgirêk şopand. Navê min Celal Mihemed Mistefa ye. Ez jî weke talibekî di sanewiya kampa Qoştepe de. Ê bû teqrîba sê sibû 14 15 roj medresê dest pê kiriye. Ne mamoste hene, ne kitêbê me hene û me hîn dest pê nekiriye. Bi rastî em gelekî tirsin misteqbelê xwe. Ev sal salek ji emrê me herê ji xwendina me gelekî zehmet e ji bo me telaba û divê çareseriyekê ji me re bibînin. Heta ana telab em çine medresê me her talibekî kitêbek di kitêb me standine û jê bê tiştek nîne. Û mamoste jî bê ratib û bê ew dibê em nikarin ew bikin. Em nikarin karê dîrasiyê berdewam bikin. Bi rastî rast e jî eger ma ratib nebe ew nebe ew jî zarokê wan hene ew hene mayê nikaribin jiyana xwe berdewam bînin wê ji xwe re şolekî dî bibînin. Talibek me heye sanewî sefê yazdayê heram bû muedelê wî nake 99 û sefê deha bû çû 11 û yekî min ê îptîdaî jî heye îhtîmal e em nabêjin belkî îsbûakî di duwê dî jî ew jî bisekinin bêman û icraatin cem wana kê hene. Çi icraat dibêjin? Icraatin ka musaedatin ka ji va mamostar wana kê ratibê wana kê bidin wana kê û kitêb tinen. Em dixwazin ku kitêb jî bên û mamosteyê xwe vegerin bidawimînin û em spasiya çi kesê ku alîkarê ba tilaba jî re bikin. Tilabê me nîşanê wî narin medresê. Ez îro çûm îdara medresê. Îdara medresê got me got wela mamoste nadawimînin. Ji heqê mamostayê jî got nadawimînin. Mane komik zarok du wana kê denê jî. Ew jî got xwe medresê vgirêdin. Nikarin xwe bieyşînin. Mecbûrî û îltîzamatê wana kê jî hene. Ji heqê wana kê jî û ji heqê talib jî got got birêve here înşallah. Navê min Îbrahîm Xelîl Îbrahîm e. Ez têm naskirin Brahîmê Darî. Ez jî xwebexş im Lijnet Ewliya Emûr Teleba ev sê sal me çêkiriye. Dê mişkila a pirî zehmet a sanewî yanî ana mamostê sanewî dikare nabên îstîqale dane bes şibih rûniştine ji ber pere tune yanî yana bê pere wê çi bikin ew jî xwedî kufletin û aîle ne. Yanî me mutabaa kir ne misteed in bê pere bên û gelek mamosta jî yanî îstîqala xwe dane. Axir mamoste em bi nav nakin berî du roja îstîqala xwe da û ratib tune ser esasekî vala. Wiha me jî heye mamoste me berî çend rokî civatek ji wan çêkirin yanî hejmarek pir in jî camêra weqeandin mayê ça bikin mecbûr in. Te fêm weqeandin û weqeandin û besimandin û ratib hebe tune mê bidin. Yanî ev jî tedhiyak e yanî ji mamostan spasiya wan dikin. Çi ratibê wan yanî 250 300 hezar e. Baş e mamosteyê çilo jiyana xwe derbas kin. Ji xwedî kuflet in, xwedî aîle ne. Yanî ê dirin mirîşka. Mamosteyê bi sal xwendî yanî mixabin wê herin mirîşka. A didwa teban kar ne ne şerm e, ne eyb e. Mehelê biskilêta vekirine. Ê ji xwe re beste danîn difiroşin. Em mişkilak ji van mişkilayê. A didwa. Her wiha Kamîraya Rêbaz News îro sibê seredana dibistana Qamişlo a seretayî û amadeyî li kampa Qoştepe kir, ji nêzîk ve rewşa xwendekar û mamosteyan û proseya xwendinê şopand. Serdar Rehman birêveberê dibistana seretayî li kampa Qoştepe behsa pirsgirêkan kir. Her wiha mamosteyan jî hêvî kir çareseriyeke yekcarî ji van pirsgirêkan re were danîn. هەموو قوتابیان قوتابیانی پیرۆز دەکەن بە تایبەتی قوتابیانی ڕۆژاوا لە قوتابخانەی قامشلومان هەر وەکو ساڵەکانی پێشترێ وەکو ساڵەکانی پێشتری ساڵی خوێندن دەست پێ کرد دەوامی ئاساییە و قوتابیانمان زۆرە ئەو ساڵ نزیکەی 2000 قوتابیان قوتابیمان هەیە لە قوتابخانەکەمان و بەڕاستی کێشەی پەرتوکمان هەیە لە قوتابخانەکەمان ساڵانە توشمان دەبی و بەس ئیشاڵڵا ئەو ساڵیش بە خۆشحاڵیەوە لەلایەن حکومەت و لەلایەن یونیسێفەوە چارەسەر دەکرێت و کێشەی تەڵەبە کێشەی ئەوەشمان هەیە مامۆستایانمان هەیە لە ڕووی مووچەوە ئینشاڵڵا ئەویش دابین دەکرێ و ئینشاڵڵا حکومەت لە حکومەت دابینی دەکا و و هەر هەر پۆلەکیشمان ئێستا 50 قوتابی تێدایە 50 قوتابی 52 قوتابی تێدایە عەدەدی تەڵەبەشمان 2000 قوتابیە. زۆر سوپاسی قەناتی قەناتی ڕێباز دەکەین و دەستخۆشیان لێ دەکەین و ساڵانە دێن دەنگمان دەگەینە لایەنەکان زۆر سوپاسیان دەکەن زۆر بەخێربێن سەرسەر و سەرچاو. Ez mamosta Seher Huseynî me, mamosta sefê çara me. Madam komelaytî û medeniyê zidim tlaba. Bi rastî îsal ededê tlaba gelekî pir di sefa de jî û di medreseyê de jî. Neqis di mamosteyê me de hene. Yanî bi ku û hisê me pir in bi rastî. Ji ber mamostekê min hisê me gelekî pir in. Bi rastî tlab bê kitêb in. Yanî heta mamosteyê me kêm in û bi îtîbar tiştek jî ev çend sal ev teqrîba sê sal e me ti ratib nestendine em wek ke mamoste em tewî tên didin. Tişta ku didin me yanî ratibekî remzî didin me ew ratib jî wek bêje em xwe pê dimeşînin bes gelek mamoste ji ber ratib tune bû bi rastî li malê xwe rûniştin derketin dewleta ji ber bi rastî Jiyana me gelekî zehmet çêbûye ino em ser vî ratibî ne. Em bi hêvî ne Munezematê Duwelî ew Hikûmeta Herêmê Kurdistanê bi rastî ke medarisê laci'a bizzat ino wed'ekî wed'ekî me binerin wed'ekî xas yanî li ser bisekinin. Ji ber bi rastî em tên medresê û em dirin jî ti tiştekî me yanî em tên xwe pê girê din ebeden tune. Bi Xwedê îmkanî û qudratê me tune ne heta em tên medresê jî em dihesin em bi zor tên. Ji ber ti tiştek yanî ebeden alîkarîk betate ne ji mamostar jî heye û ne ji tilabar jî heye. Û bi rastî tilabê me gelekî ji medresê qeriyanê jî ji ber ino bela va neqsê ku di medarisa de û ez bi hêvî me yanî çaresek ji vê tiştî bê kirin ji ber zêdî wilo yanî bi rastî va em gelek mecmuek mamosta hene hîn jî dibêjin dibê xwe tawlo bimîne em ê ji dev biqerin. Ê ev ne tehele wê tlabê me bê xwendin bimîne. Navê Ana Smaîl e. Ev heyveke zatime medreseyê sefê çaran e. Dixwazin kitêba bêne em qene em dersa bixwînin.